Belê temaşevan hêja nûçeyeke bilez gehiştiye arkê ku tê de hatiye 15 penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li kampa Gewrigoskê dimînin ku li wîstegeha elektrîkê ya Gotkevir Rojavayê bajarê Hewlêrê kar dikin dema goşkarê xwe vedigeriyan rastî bûyereke hatin û çûnê bûn. Di encam de sê penaberan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha 12 penaberên din jî birîndar bûn. Ew kesên ku jiyana xwe ji dest dane di do ji wan ji xelkê bajarê Qamişlo ne û yek xelkê bajarê Rimêlanê ye. Derbarî rewşa penaberan de jî rewşa penaberan niha baş e. Ji bo ku em bêhtir jî zanyariyan li ser vê mijarê bizanin niha li gel min e Mihemed Eta Serokê Encûmena Kampa Gewrigoskê ku niha ew jî li nexweşxaneya Rizgarî ye. Bi awayekî zindî li gel min e. Belê birêz dema te baş be. Dem baş. Baş e, em dixwazin tu behsa wê yekê ji me bike çawa ew bûyer çêbû, çawa hate encamdan? Xwişke ew piştî dewamê wa emala dawî bûa sareke pîkabê swar bûne ku vegerine mala xwe. Sareke qelebe li nav sara wa xistiye. Mixabin sê ya jiyana xwe ji dest daye û yê dî jî li xestê ne elhemdulillah wedayê wan nake baş e. Belê ew kesên ku jiyana xwe ji dest dane xelkê kuî de ne? Do ji Qamişlo û yek ji Rimêlana Şêxa. Navê wan nehatiye naskirin ta niha? Navê wan çi ye? Şahîn Mihsin Şomerî û Nûşîn Yûsif û Xalid Nûreddîn Ebdullah ji Rimêla Şêx. Belê rewşa birîndaran çawa ye? Birînê wan giran e yan jî birînê wan sivik e? Na elhemdulillah yê birîn birînê wan sivik in. Hemû jî îşa û tehalîl û ew tişt hatin girtin. Elhemdulillah rewşa wan nake baş e. Baş e ev kesên ku jiyana xwe ji dest dane termê wan hûn ê bişînin Rojavayê Kurdistanê yan jî wê li Herêma Kurdistanê bi xakê bêne spartin? Niha cenazeyê ebrê de çine kempê înşallah wê bi rêkne Sûriyê îşev ew sibê zû. Belê mamoste Mihemed Eta Serokê Encûmenê Kampa Gewrigoskê ji Nexweşxaneya Rizgarî ya bajarê Hewlêrê tu li gel min bû gelekî spas.